إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. خاتین زلیخا. ئەڤە توی ڕوودامان تو هاتی دا دەنگ و باسێکی یوزارسیفی بینی؟ هێشتا وش دەرڤەی باژێری و ئەوێ دروستکردنا کۆگا ڕات بیت. ئەو یە مژیلە کۆمڤەکردنا گەنمی یە هەوڵدا دوێ خەلکی قورتارکەتن ji برسێ. ئەدڤان پێنج ساڵێت بوریدا چەند جارێت کێمیە سەرات هەی بەگیری. ئەوێ دیوان ئاخناتۆن ژێڕی نشتی داکو ئەوی ئاگهدار کرد. بۆ من دەنگ و باسی توی بینە هێڤیت کەم ڕوودامان. ئەز دێ هەمی هەواڵێت خۆل کوچکێ ئاگهدار کەم. هەر دەمێ تشتێک شگوزار سیفی زانی بۆ من زیترین دەم بێژن. مدوێت ئەس هەمی زێرەڤانێت کوچکێ ئازاد بکەم. بەلێ پاتن و کەڕێڤەبەرێ کوچکێ. و دڤیا با هەتان و کەتە موچێوە دابایێ. Rodaman çi kar anake bê biryara xatîna Zuleyxa? Here mûçêt xizmetkarêt kuçikê bi zîtirîn dem deyê. Ji evro pê ve û piştî mirina Potîvarî pêdivî çi xizmetkar û zêrevana naketin, bila biçin. Bila hemî biçine malêt xwe. Tu jî here bo min gazîke xofoy soferî. Belê ba bizane. Çi aramî di koçkê de namînît eger zêrevan tê de nebin xatîn. Demê ez te dibînim ez geleka aram im. Dana biryareke wisa cihê metirsiyê ye û ez bi tenê neşêm zêrevaniya vê koçka mezin bikim. Belê ba ez yê li bin fermana xatîna Zuleyxa. Ev kûçka hinda xweş û berfireh ya kesê di wê bû di Misirê de. Belê panûke ya bûye cihê xem û kovana û aramî tê de nemaye. Ez nizanim bo çi çi tişt hizira min danînin ji bilî Yuzarsîfî. Evîna wî bi carekê diliyê dagîr kirî, keniya kiriye girî û her ji ber Yuzarsîfî min gelek tişt yê ji dest dayn. Û êdî çi tişt wekî berê nazivirin. Rojê di jiyê min ger rojê di xweş tinê man hindek bîrhatin. Here mûçê di xizmetkar û zêrevanê di kuçikê hemiya bidê û paşî bila biçine malê di xwe. Rodamûn tinê bes e, ez neşêm mûçê hemiya bidemê. Û bila xofo jî kahinê di perestgehê hemiya firêkete mal. Ev çenda min gotiye hewe pêdiviyê li ser we hin nûke bikin. Çimkî em neşin ji Ewropê ve pêdawîstiyê we dabîn bikeyn. Hema te rastî divêt xatîna min Zuleyxa pêdî bû her ji destpêka hatina wî gawirî me perestgeha Amûnî girtba. Ez bêjim ji qesda heta nûkeya vekirî bû. An ku zêrevan bo koçkê nînin? Nexêr, ji bilî Rodamonî kes nemaye. Belê pabzane cenabê Rodamo neşêtim zêrevanî li vê koçka mezin hemiyê biket. Pa çare? Tiştê di gelekê di bihayê di nav kogeha koçkê de heyn. Belê paya bi zehmet e bi tenê neşim çi bikem. Em, em dê çi kin eger xatîna Zuleyxa em derê xistîn? Ez, ez ji vê kuçikê naderkevim xwe ew çi bikin? Ez hêvî dikim çi reng û ev tiştê henê rê nedet. Çimkî bi rastî min gelek bîr hatine di vê koçkê ve heyn. Ez dê çawa şên vê koçkê bicihêlim? Ez bêjim ya fere û nûke divê zîkan ji vêrê biçîn. Zêrevanî gehiştine leşkerê Misirê. Û kahin jî gehiştine perestgeha Amonî. Belê pa em dê çi keyn? Ez ji biçîkatî di vê kuçikê de ya mezin bûyim. Gelek ya nexweş e. Ev çend deha hêvî dikem çi cara çi nebî. Erê tiştek çêbûye hêjayê min? Belê tiştekê gelekî fere. Min hindek karê li Memphis heyvit ez biçim encam dem. Tu nûke here tî be vê namê li dev cenabê Exnatûnî. Ser çavan. Dê kengî çî? Here virûke. Dê bi gemiyê di rîbarê nîr raçim ez. Dê ji destî ya te bît. Xwedê digel te bît. Tu jî bo min neyê girîngî. Çinkî bi rastî te jî bo min çi nekir. Yuzarsîf jî ji destê min çû. Nêvo min geleka nexweş e. Cenabê Rodamon, ez sî dixwim xwedawendî ku ez yê bê guneh ez nika dê çi bijme xatîna Zileyxa nivzanî dê min siza de. Çi çêbûye? Ev e çi fêrê çêbî? Ser kokê kuçkê de girtî. Demê ez çûyme wêrê min çil wêrê nedît. Demê wê rîdanê ez çûyme wêrê min kes wêrê nedît. Ez niza çi bikem. Hemî ring ber min berze bûn. Ev e çiya Rodamon? Ev çende he çica çênebûye. Ka bêje min ev e çiya çêdibît? Wanê min gote te xatîn. Nabî tewe zêrevan ji koçkê dîrê xizban. Ez bi tenê neşêm vê koçka hinda mezin birêve bim tu jî zanî. Ewana ser me de girt. Eger yekî ji we zanî ez dê bi destê xwe wî kujim. Bo min gelek a nexweş e. Bes e girî û nalnala te zelam. Tiştek bû çêbû çû. Eger giriyê tiştek pê ve hat ba danû ke Yuzarsîfî digel min bînî. Dê ew bît ya te gotî, dê ew bît. Piçekî lezê bike, eger ew nêzîkî vora bin dê me bînin. Ev ez hatim. Ev ez dêm. Te rastî bêt, eye mirovî amonê xwarinê xwe padê av tam bît. Dê here.